Qisûrê efû ke. Tu dibêjim baş e ku Rojava hate bîra te. Çima pismam qey Rojava milkê te tenê ye? Qey Rojava ji bîra min çûbû? Qey roja ku ji Rojava derketim halêm te nedît çawa bû? Qey mana min li vê de mabû? Bira hûn bi rengekî dî diaxivin, hûn li dinyake dî ne qisûrê efû ke. Sisê, tu gazina dikê tu dibêjê tu tevlî şoreşê nebûwa we pişta xwe daye Rojava. Heyf û mixabin. Ez nû îro el xwe poşman bûma ku 18 sal xebata ku min kiriye li ber telef çû. Got tu jî weke min tu di parka de razaba, tu birçî razaba, got min dengê te li vir li her cihî min digihand, te ev gotin nedigot. Lê mixabin Xuya ye hê hûn neşiyar in, hê hûn razan in. Tu ji min re dibêjî. Keko şoreş ji te re pîroz bê. Karê Rojava jî ji te re pîroz bê. Qisûra efû kin, me pişta xwe da Rojava, em însan nexayîn in. Ev ji destê me tê. Fe qisûrê efû kin. Rica dikim yek gotin nayê gotin. Rica dikim, rica dikim, rica, rica dikim, rica dikim, rica dikim. Spas bo we. Bes, ê min îşê min qeda. Em xêratina hemû hevalê hazir dikin, bi taybet em xêratina hevalê xwe yê dîwanê dikin, Dextor Şêx Murşid Şêx Mexşûq El Xeznawî. Ji xwe ev çend sal e Şêx Murşid ji dervî bajar bû, ji dervî Rojavayê Kurdistanê bû. Piştî 18 sala xwest bê Rojavayê Kurdistanê û bi miletê xwe re kom bibe û civînekê çêke, bi taybet li ser xwesteka wî me xwest hemû heval hazir bibin û wê semînerekê bide li ser rihê welatparêziyê. Berî dest civîna xwe bikin em hemû hevala dawet dikin deqat rêzgirtin. Heqê te di riya wî de hatiye xwarin. Mafê te di riya wî de tê perçiqandin. Hiqûqê te di riya wî de ji xwe winda dibin. Ev sê ewamil ku sereke ne ku bi kêmanî di civaka me, di dîroka me yê Kurdistanî de ev her sê mînak Sebebê esasî ne, sedemê esasî ne ku mijara ol û netewê pê tê vekirin. Berî ku ez bersivê jî bidim, ez dixwazim bi mirovekî eqlanî em herne meselê. Dost û hevalên hêja. Şairê ereba dibêjê. Dibê we eynur rida an kulli eybin kelîletun we eynus suxti tubdîl mesawîa. We eynur rida an kulli eybin kelîletun Demê ku ez te hez dikim, demê ku ez te razî me, demê ku min pê te behwer kiriye, çavê min kêmasiyê te nabînin. Çavê min li ser wan kêmasiyê ku tu dikeviyê de kor e. Heta carekê jî ku çavê min bêhemdî li kêmasiyê te ket, ya zê cilikekê pê da kim ya zê muberirekê dimê de. Wa eynu suxti tubdîl mesawîe. Miqabilî wê ne, eger ez ji te nerazî me, eger dilê min ji te ji te re naxwazê, eger ez te qebûl nakim, çavê min vêce başiyê te nabînê. Nenaskirina çawa yek hestê xwe bêne ser ziman, çawa xwesteka xwe tişta dilê xwe de bêne ziman. Şêx Murşid di 1999 ji Rojava derketiye. 24 sal, 25 sal çêbû. Ne di vê şoreşê de. Yanî belkî hinek şêxê dî, hinek melayê dî, kesayet welatparêzên me ê me ê me ji bo me bêjin gelek ji wan jî derketine çûne derve. Em ne çûna derve de ne. Lê çiyekî ku ji derve were ew ser serê me were. Em bi wê re ne. Şêx Murşid kar û xebatê îslamî, îslama ku li cem me em bêjinê demokrat, ew jî. Bi navê wê Îslama rastiya ku ji we re da xuyakirin wê xebatê li Ewropa jî dikî. Û li her deverî kûdrê dirûnê wê rojevê. Ne ji ber ku şoreş çê bûye û serkeftin çê bûye nûka Şêx Murşid li xwe vegere. Na mesele ne Şêx Murşid ji berê ve kar û xebatê he dikî. Hinekî piştî 18 sala dûrî welatê xwe ketiye û hûn zanin bê şêxê me Şêx Meşûq bi çi rengî şehîd ket û malbata wî penaber bû ji ber piştî şehadeta wî na gi metirsî ser jiyana gişa jî çêbû û hatina şêxî vê derê bi rastî li cem me wek Şêx Meşûq ji merqeda xwe carekî dirabû. Û em bi gelekî bi kêf û em saetêk em pêr diqedînin wek em bi Şêx Meşûq re diqedînin û Şêx Murşid û birayê wî û Şêx Meşûq ji wan kesê yanî wek serkêşê şoreşa Oldara ku di tarîxê de çêbûne ku Şêx Ubeydullah bû, Şêx Seîd bû, Şêx Mehmûdê Hefîd bû, Qadî Mihemed bû, Ebdulselamê Berzanî bû, Mele Mistefayê Berzanî bû. Ev kesê hanî oldarî şêxê terîqayî kirin û di vê navê re ji xwe şêx li ser ştexilî ku piştî van kesayetiyê mezin. Bes ew şêxê ku weke te û bavê te riya îslamiyetê Bidê xuyakirin ji me re û û Qur'ana Kerîm bi rastî ji me re tê xuyakirin nîne. Em çê bûne? Em malbatê şehîda em malbatê şêxan de mezin bûne. Em zarokê şêxan e. Em dûrî şêxan neketine. Em dûrî qewmiyeta xwe jî neketine. Bes ew şêxê û ew melayê ku ji me re riya rast bidê xuyakirin nebû. Her tişt weke xwe digotin, belkî axaftinê Îslamê digotin jî bes belkî bi xelatî jî digotin. Derûniya em spasnameyek bidin navenda me ya Îslama Demokrasî bo têkiliyê wê û pêkanîna karê wê di aliyê Şêxê me Murşid de. Niha ez ê bi erebî bêjim mel ferq beyn el muslim wel îslam xeyr el mutearif aleyha Şêxê Zaten Rêberê Netewa Demokrat Rêber Abdullah Ocalan dibêje El Îslam cewherî mutewacid lede qelb kul şexs kurdî. Yanî her misilmanek Îslama rastî di nava wî de jiyan dike. Nayê wê eslê Erdogan bi Sûretil Fetih, bi Sûretil Beqera, bi Yasîna, bi Tewrata şerê me bike em bêjin wela misilmanek e û em gawirê şerê me dike. Na. Ê misilman em in, ê sinne jî em in. Yanî her misilmanek Îslama rastî di nava wî de jiyan dike. Nayê wê eslê Erdogan bi Sûretil Fetih, bi Sûretil Beqera, bi Yasîna, bi Tewrata şerê me bike em bêjin wela misilmanek e û em gawirê şerê me dike. Na. Lê nayê wate jî ku em dûr in. Te baş baş mînak anîne ser ziman ke Kurd Bi rastî jî heta dawî jî û vê deqa ku em diaxivin camêrê weke te bi hezara hene. Yanî bêhtirî xwe ez bêtim ji her kesî jî îslam fêm kirin û îslam jî pêk anîn û pê meşin heta ana. Ji bo vêna jî bi hinekî diyar kir meselê kesê ku ana dibêjin em misilman in û bi navê misilmantiyê ji me re kîmyawî dişênin ya jî rojê sed sarûxekî ji me re hedaya dişênin. Ê ku digotin digo em nûnertiya Îslamê dikin, serê me ê ku me hişt ku ew bimînin heta ana li serê me jê dikirin. Şêx Meşûq Şexalî got, Ku innema l-huququ la yeteseddaqu biha ehed, innema l-huququ tu'xezu bil-quwwa. Şêx Meşûq qetê ew salbûnê bi ser me de jiyandin û malbata Şêx Meşûq hemû jî mustehdef bû û kesê wehîd vê malbatê Şêx Murşid û birayê xwe bûn ku ev dawa kurdiyeta xwe li Ewropa jî li her derî jî em jî lêborînê dixwazin Şêx kesê ku bi ew pirsê nedire kirin û tu î'tîzara me hemû ka qebûl kê careke dî Rojava milkê baderê kesî ye milkê çi kayekî ku dibê ez kurd im milkê wî ya. Carek dî jî em ê bê tu bi xêr hatî. Hîna jî wext heye. Ji ber ku şoreş berdewam e. Şêx gelek bar avêt ser siyasiya avêt ser milet ama bar navêt ser şêxê ku hiştin ku Kurdistan Kurdistan bike vî halî û miletê Kurd jî bike vî halî. Ew şêx bûn ê ku got pêşiya milet sekinî ku ev ereb in. Bal avêt ser pêxember û Quranê û ev jî Tirk in, evqas sal Quran maye û ev jî Firs in û ev jî ev in, ger bûna wî miletî hêdî hêdî wek gotin çi li hemberî wê sekinî. Semînara ku îro derbas bû ser babeta ol û netew bû. Sebebê ku hûn yanî her kes dişopênê çawa dijmin bi navê olê û taybet ola me îslamî ku miletê me piraniya xwe musulman in, bi navê olê êrîş tê ser vî miletî, heqê mi vî miletî, mafê mî vî miletî winda dikin. Ev semînar hat ku ferqekî, cudayîkî bixê nabeyna îslam û musulmana. Ev ne ferqekî gelkî mezin heye di nav musulmana de ji ber ku girêdayî ye bi şexsiyeta wa ve, bi kulturê wa ve, bi girêdayî ye bi gelek ewamilê cografî ve, zemen ve, civak heta civakê. Heqê miletê kurd gelek cara di wir de winda bûye. Bênema wextê ku em têne li dînê îslamê, li mêzeyên li Qur'ana pîroz, li hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam, em mêze dikin ku her milet cihê xwe tê de dibînê. Ev semînar hatibû ji bo xatirê wê cudabûnê bidê xuyakirin û evna ne meselekî girêdayî bi ola îslamiyetê tenê jî, evna bi her fîkre, bi her mebdeekî însanî bê, dînî bê, gerek mirov ferqê bixê di nabeyna em bêjin bingeh û tetbîqa bingeh, mebde û tetbîqa wêna li ser rûyê erdê wekî ku me di semînarê de anî ziman, şûîyet fîkre ye, tetbîqa wêna li Îtîhada Sofyatî berê û li Sînê bi rengekî ji vdû cuda bûn. Îlmanîyet mebdeek e, fîkrek e, tetbîqa wêna li Tirkiyeyê zemanê Ataturk de û tetbîqa wêna li Frensa û Brîtanyayê gelkî ji vdû cuda ne. Mesîhîyet weke olek e ku Em her kes nas dike ola biratiyê ye, ola lêborînê ye, ola ku Hezretê Mesîh digot eger mirov şeqekî li te da li ser milê te yê rastê milê çepê bidiyê de di bin sîbera wê de bi dehên mecazira çêbû, bi hezarên kes hatine kuştin û jiyana xwe ji dest dane. Wilo jî misilman wek fîkrek, wekî mebde gol biratiya gela digerê hatiye bo rehmet ji her kesî re lê di bin sîbera wê de mixabin wekî ey fîkre, wekî ey mebde Di bin sîbera wê de gelek kuştin çêbûwe, tunebûn hatiye kirin û miletê me şahid e li ser dîroka nêzîk çawa ew DAIŞ got bi navê Îslamê, bi navê olê miletê me Kurd hewl da gotinekê û şikir ji Xwedê re got bi ser neket. Bera berî ku ez behsa siyasiya bikim, berî ku ez behsa milet bikim, berî ku ez behsa civakê kim, min bi şêxa dest pê kiriye. Ev yek qisûrê efû ke. Tu dibêjî em baş e ku Rojava hate bîra te. Çima pismam qey Rojava milkê te tenê ye? Qey Rojava ji bîra min çûbû? Qey roja ku ji Rojava derketim halêm te nedît çawa bû? Qey mana min li vê de mabû? Bira hûn bi rengekî dî diaxivin, hûn li dinyake dî ne xisûrê efû ke. Sisê, tu gazina dikê tu dibêjê tu tevlî şoreşê nebûwa, we pişta xwe daye Rojava. Heyf û mixabin. Ez nû îro el xwe poşman bûma ku 18 sal xebata ku min kiriye li ber telef çû. Ku tu jî weke min tu di parka de razaba, tu birçî razaba, ku min dengê te li vir li her cihî min digihand, te ev gotin nedigot. Lê mixabin Xuya ye hê hûn şiyara ne şiyar in, hê hûn razan in. Tu ji min re dibêjî Keko şoreş ji te re pîroz bê. Karê Rojava jî ji te re pîroz bê. Qisûra efû kin, me pişta xwe da Rojava, em însan ne xayîn in. Ev ji destê me tê. Fe qisûrê efû kin. Rica dikim yek gotin nayê gotin. Rica dikim, rica dikim, rica, rica dikim, rica dikim, rica dikim. Spas bo we. Bes, ê min îşê min qeda. Mala wa. Belê.